Şehîd namirin. Şehîd namirin. Sond dixwin xwîna we ey şehîdên bê mirin. Sond dixwin xwîna we ey şehîdên bê mirin. Şehîd Navê meclisên PYD'ê, Meclisa Malbatê Şehîd a herî bi romet di cîhanê dê hat xuyanîkirin. Ev qehremaniya ku tekoşîna ku van şehîda ev gel li ser niga hiştiyê. Ji vir hetanî bê Miralî. Silav ji bo Rêber Apo. Silavên bê dawî. Ji vir hetanî çiyayên azad gerîlayên ku li ser niganê li hemberî tank û topê vî dijminî kar û xebatê dikin û fedekariyê dikin rojane berevaniyê ji bo vî gelî dikin. Ji vir hetanî çiyayên azad û çeperê şer tevayî silavê me bê dawî ji bo vî gelî hene. Ev tevgera azadiyê û giştî astekî tewrî bilind em li ser esasê vê şehîdna em gihîştinin astakî zîrwakî mezin. Destkeftiyê ku dest me ketinin dîsa bi xwînê şehîda ye. Em çiqas ser şehîda baxfin em muqesêr in bi heqî şehîda. Em çiqa baxfin em heqê şehîda nadin. Ji ber em dêndarê vê şehîdnan in. Çimkî şehîda xwe îspat kiriye. Îro ku ne ji şehîda ba îro tevgera azadiyê di dinyê de deng nedida. Çiqa şehîd werin dandin em ê şûnê şehîdê xwe dagirin û em ê yanê xwestekê şehîda em ê armancê wan û hedefê wan em ê pêk bînin. Îro hevalê Dêrsim, heval Zîlan, heval Delal tevî kerwanên şehîdên azadiyê bûne. Ditewînin. Em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Ev hevalana gihaştin asta şehadetê ji ber însanan welatparêz in. Qebûl nekirin zulm, qebûl nekirin miletê wan zulmê bixwe. Ji ber wê jî her û her tekoşîna xwe berdewam kirin û jiyana xwe kirin xizmeta vî miletî de. Heval Dêrsim hevalekî ji Bakur bû. Belkî gelekî ji we jî ew nas dikir. Her kes wî ji xwe didî wek bavekî, hevalek bû. Hevalê hevala bû. Ti carî xweşpişta însanekî ew nas dikir nedida alî. Her û her tekoşîna xwe berdewam kir. Ji. Zîlan Zeyno. Nav û paşnav Gulîstan Osman. Navê dayikê Esma. Navê bav Ebdulîlah. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo. Dîroka tevlîbûnê 2015. Cih û dîroka şehadetê sêzdehê heyva niha 2019. Demokrat û Azad, Hêzên Parastina Gel, HPG.